Silav roj baş hevan noh çend û çên ku me amade kirine dixwazim hema ji we re pêşkeş bikim pêşî em biçin Bakurê Kurdistanê û Tirkiye em cih bidin beyanata dawiya Dewlet Bahçelî ji ber ku beriya niha tiştek gotibû divê em lez nekin, divê em ecele nekin, ka em binêrin rewş wê çawa be. Aniha jî tam berova jî gotinê xwe dibêje. Divê em lez bikin, qanûnan derbixin, aştî ne teslîmiyete, gotinên ecayîb dike Dewlet Bahçelî. Niha em cih bidin van gotinê wî paşê jî em binêrin di derbarê axaftinê wî de kî çi dibêje. Em zanin Tuncer Bakiran jî îro derket di civîna koma partiya xwe de axivî. Ew jî tiştê gelekî balkêş dibêje. Paşê em ê derbasî şerê li hember Îranê bibin. Donald Trump dibêje îşev dibe ku şeva dawî be. Rejîma Îranê dikare temamî hilweşe. Wekî din jî li Rojavayê Kurdistanê ev meş û mîtîng çalakiyên protestoyî yên ji bo êsîran her ku diçe mezin dibe. Millet cenazeyê şehîdê xwe dixwaze, millet êsîrê xwe dixwaze, çalakî mezin dibin. Wekî din aliyê bîrokratîk de qeydên ji bo wergirtina nasname yani hemwalatîbûna Sûriyê ew jî didomin. Kurdên me ê li derveyê welêt gelo wê karibin bibin hemwalatî bê ku biçin Sûriyê. Ew jî heye bersiv. Em ê ji we re ragihînin hevan. Hema nûçe dest pê dikin. Em diçin Tirkiye. Serokê Giştî MHP Dewlet Bahçelî ku yek ji pêşengên vê pêvajoyê ye di civîna koma partiya xwe de li ser pêvajoya çareseriyê axivî. Ev pêvajo bi qasî hevde mehin li Bakurê Kurdistanê Tirkiye didome. Li ser Bakurê Kurdistanê me hê encam nedîtibe jî lê li Tirkiye encamên girîng hatin bidestxistin. Dewlet Bahçelî diyar kir ku aştî ne teslîmiyet û tavîz e. Divê êdî gavên pêwîst bêne avêtin. Divê mijarê de em tu xemsarî qelsiyê qebûl nakin. Pêdivî bi wext qezenşkirinê tune ye. Çima wisa dibêje beriya du hefteyan bi xwe gotibû. Pêdiviya me heye em hinekî meseleyan bişopînin. Me çawa şîrovê kiribû Dewlet Bahçelî, Dewleta Tirkiye dixwazin li meseleyên Rojdatê Kurdistanê binêrin. Ka ber bê ku derê ve diçe li gorî wî pozisyona xwe bigirin. Aniha jî dibêje pêdiviya me yani îhtiyaciya me bi wext qezenşkirinê tune ye. Em dibêjin aştî ne teslîmiyet e, ne jî tavîz e. Aştî hevsengiyek e ku rûmeta millet û hêza dewletê diparêze. Dewlet Bahçelî diyar kir ku Donald Trump û Benyamin Netanyahu bi şerê li dijî Îranê şaştiyekê mezin ya dîrokî kirine. Di vê derê de em dibînin ku gotinên Dewlet Bahçelî yên di derbarê pêvajoyê de ew qasin. Yani dibe em acele bikin. Paşê jî di derbarê Donald Trump Netanyahu de derbarê şer de ji tişta dibêje di sê gotinê me hene ez hemaviya bixwînim paşê ji we re bêjim. Dibêje Donald Trump tevê Netanyahu bi zorê hew didin serdestiya xwe ava bikin lê ev yek nameşe. Wan şaştiyekî wisa kirine ku tazmînata wê gelekî zehmet e. Em dibînin ku ew bi biryadarî van şaştiyên xwe didomînin. Serokê MHP Dewlet Bahçelî balkişan ser bersivdayîna Îranê jî got tevî hemû zext û êrişan biryadarî berxwedana gelê Îranê bala hemû cîhanê kişandiye ser xwe. Vê berxwedanê pêşbîniyên Donald Trump û gelek aktörên din ên siyasî pûç kirin. Dewlet Bahçelî rexne li pergala niha ya cîhanê jî girt û anî ziman ku saziyên navdewletî piştî şerê cîhanê yê duyemîn êdî bê tesîr bûne, bê bandorin. Pergala nû ya cîhanê ya ku behsa wê de hate kirin niha ne nîzam e. Kaos e, dibêje Dewlet Bahçelî. Çima ji ber ku mirovên bêguneh dimirin, bê îstiqrariyekê kûr aniha cîhan hejandiye. Em binêrin Tuncer Bakirhan çawa pêşwazî dike van gotinên Dewlet Bahçelî. Hevan no. Çi bû sedem ku Dewlet Bahçelî bibêje ecela me heye. Divê em qanûnan derbixin, em aştiyê pêk bînin, aştî ne lawazî ye, aştî ne teslîmiyet e. Çima tiştekî wisa dibêje? Ez dibêjim ji ber reaksiyona we ye. Aniha di nava civaka Kurd de hûn dibînin, em nûçeyê wan jî diweşînin. Di nava milletê Kurd de reaksiyon dijberiyekê ciddî heye. Millet gilî û gazincan dike. Millet dibêje hinkî pêvajoyê dest pê kiriye, tu tiştekî ji bo menfaetên Kurda tune ye. Heta niha me tu tiştekî hîs nekiriye û me bi çavê serê xwe nediye.
ne girtiyên me hatine berdan, ne qanûnekî hatiye çêkirin, ne zimanê me biye serbest, ne di mekteba da Kurdî tê perwerdekirin. Yani li Tirkiye tiştekî ku mirov bikare berbiçav bibîne tune ye. Pêvajoyê tiştekî kiriye ew jî mala Rojavayê Kurdistanê xirab kir. Yani Devlet Bahçeli, Devleta Tirkiye êdî ji ber pêvajo, êdî ne ji ber pêvajo ew meselekî dine îjaprakê mirov her tiştî bixestûyê pêvajoyê rast e. Lê çima em tiştê ku se dibêjin ji ber ku em li bendê bûn ku ji bo xatirê pêvajoyê Dewleta Tirkiye êrişa Rojavayê Kurdistanê neke. Em bendê bûn. Îja me dît ku xatirê pêvajoyê li cem me heye, li cem Dewleta Tirkiye tune ye. Ew dîsa jî li gor planên xwe êrişê Rojava dikin, li gor planên xwe êrişê Başûrê Kurdistanê dikin. Yani divan dronên li ser Başûrê Kurdistanê de ez dibêjim tiliya Dewleta Tirkiye ye. Hûn fikrê min dizanin li ser van meseleyan hevan no. Dewleta Tirkiye Başûrê Kurdistanê rehet bernade. Hêviya me hebû ku ji bo xatirê pêvajoyê êrişa Rojava neke, lê dîsa mîna dîsa çeteyên xwe xistin dewrê, Şamê anî îxna kir, ew colanî molanî hemî kişan cem xwe, fitne, fesadî, plan proje çêkir, êrişê ser Rojava kir. Destkeftiyên me yê 14 salan sedî not têk bir. Vê rastiyê wextê ku em dibêjin hevan no, îcab nake em moralê xwe xirab bikin. Em weke millet di 100 salan de pir caran em bilind bûn û daketin, zîgzag çêbûn di jiyana me de. Lê tu car me dev ji serxwebûn û azadiyê bernedaye. Nesla me wê biçe neslekî nû were. Aniha eger meseleya di navbera Kurd û Tirkan de li gor menfaetên Kurdan eger çareser nebe, wê şer û pevçûn wê tim bidomin. Milletê Kurd tim li pê azadî serxwebûna mutlaq e. Daîma. Heta ku Kurd nebin xwedî otorîteya siyasî di nava xwe de. Heta ku Kurd nebin serwerê coğrafya xwe. Heta ku Kurd di qada navnetebî de nebin xwedî statû, şerê Kurdan wê tim bidome. Nesla îro nebe, nesla sibê. Ji ber vê yekê ya baş ew e, madem ki em dixwazin mîraseke baş, maqûl, tijî aştî ji zarokên xwe, ewladên xwe siberojê re bihêlin, niyetekî wê wisa heye, dibe hûn statûya Kurdan di qada navnetewî de garantî bikin. Otonomî dibe, serxwebûn dibe, feq nake. Garantî didim we hevan no, serxwebûna Kurdistanê çêbibe li Rojda navîn, beşekî Tirkiye jî bikeve navê, tu zerara wî ji Tirkiye re tune. Serê Tirkiye dikeve rehetiyê, ji belaya xilas dibe. Ya dibe em bikaribin Tirkan îqna bikin ku serxwebûna me ya jî otonomiya me ne li dijî menfaetê wan e. Mirov dikare îqna bike yani. Bawer bikin rehettir e ku mirov Tirka îqna bike ku bibêje binêrin Kurd otonom bin, bi serê xwe bin, xwebixwarê ve bibin, serê we ji belayê xilas dibe, ev rehettir e ku mirov wana îqna bike. İqna dibin jî. Ama mirov rabe wana bike demokrat nikarî. Çünkü çima bibe demokrat? Demokratik bûna Tirka faydayekî nade Kurda. Di dawiyê de Kurd divê serwerê coğrafya xwe bin. Yani ha bûne demokrat, ha nebûne demokrat. Ya dawiyê de wextê ku ez azad nebim, demokratik bûna Tirka ji min re çi yani? Di vê çarçovê de hevan no, em cî didin gotinên Tuncer Bakiran ka ew çi dibêje di derbarê pêvajoyê de, em zanin divan demên dawiyê de hinekî ev mijar zêdetir ketiye rojevê. Dewlet Bahçeli lez daye pêvajoyê ji ber reaksiyona we. Ji ber ku di nava milletê Kurd de deng bilind dibin. Ev deng jî diçe İmraliyê, diçe ber Rêzdar Abdullah Öcalan. Beraya heyetan, beraya parêzeran, bi şiklên cuda. Ew jî li gorî xwe pozîsyon digire. Yani ew jî êdî zexta li ser Dewleta Tirkiye zêdetir dike. Bêje binêrin milletê min, milletê Kurd ku em ji bo wan aniha di nava pêvajoyê de ne, dengê xwe bilind kiriye. Reaksiyonên wan heye dibê hûn destê xwe zû bigirin. Destê xwe zû negirin êdî ez jî nikarim pêşî li milletê Kurd bigirim.
ew jî tehdîtekî wisa li ser dewleta Tirkî hinekî zêde dike. Tuncer Bakirhan di civîna Koma Partiya xwe de Axifî a Dem Partiyê de mijarên di rojevê de nirxandin. Bakirhan balkişand ser pêşketinên girêdayê şerê ku Amerîka İsraîl li hember Îranê daye dest pê kirin. Pêşî behsa wê dike, dîroka Kurdan gel vê erdnîgariyê ji 12,000 salê zêdetir e. Her hêza hegemonîk û heremî ku vê rastiyê li ber çavan negire wê bikeve nava xapandinekê pir mezin wê di dawiya dawî de bişkê. Ev tespîtekî gelekî dicî de ye hevalna. Divê dewleta Tirkiye jî êdî ne bi kod û tirsên kevin lê bi siyaseteke aqlane ya li ser bingeha aştî û demokrasiyê nêzî herêmê bibe. Dewleta Tirkiye dikare ji bo naskirina Kurdan bangekî li Rêveberiya Tehranê bike. Nêzîkatiyeke bi vî rengî wê girêdana Kurd û gelên din ên bindest û baweriyên din ên li Îranê a bi Enqerê re xurttir bike. Yani Tuncer Bakirhan ji dewleta Tirkiye dixwaze ku bang li Îranê bike ku heqê milletan nas bike, heqê Kurdan, heqê jinan, heqê kêmenetewên li Îranê nas bike. Ew dewleta ku di nava xwe de nas nekiriye, Xwedê ji te razî bi Rêz Bakirhan, çima dikare bang li Îranê bike? Ya Îran pê dikene, Îran nabêje ya em û Kurdan em kuzenê hevin, em ji aynî kokî ne. Li Îranê eyaletekî heye bi navê Kurdistanê ama hundirê we yani hûn ditirsin ji gotina Kurdistanê. Dewleta Tirkiye beriya ku pêşniyaz yan jî bangekî li dewleta Îranê bike, divê di nava xwe de hinekî guherîn û veguherînan çêbike Rêzdar Bakirhan. Niha ya balkêş e yani. Elbet pêşniyazekî ye tebî ew jî dewleta Tirkiye dixe ser rêyekî yanî bila bang li Îranê bike. Divê tu kes bi perçekirinê, bi cudakirinê, biçûkxistina Kurdan nikare bigihêje tu encamekî. Gotinekî sedî sed di cî de ye. Em bi eşkereyî dibêjin Kurd dixwazin pirsgirêkên xwe bi paytextên welatên ku lê dijîn re çareser bikin. Gelek Kurd vê gotinê red dikin hevano çima mesela divê em bi eşkereyî dibêjin Kurd dixwazin pirsgirêkên xwe bi paytextên welatên ku lê dijîn re çareser bikin. Kurd li tu welatekî najîn. Kurd li Kurdistanê dijîn. Dewletên ku li Kurdistanê dagirkerin ew in. Mesela normal şertan de em Kurd çi dibêjin? Kurd dixwazin pirsgirêkê xwe bi paytextên welatên dagirker re çareser bikin. Eger gotina dagirker nikarî bikarbînî, gotinên ku li herêmê serwer in. Ew dikarî bikarbînî. Welatên ku li ser herêma Kurdan serwer in. Gotina rast ew e. Kurd dixwazin pirsgirêkê xwe bi welatên serwer ê li ser coğrafya Kurdan. Bi wan re çareser bikin. Lê vê derê dibêje welatên ku Kurd lê dijîn. Ya mîna ku em koçber in, em li welatê xelkê dijîn. Tiştekî wisa tune ye. Divê ma em xeletiyekê dikin. Eger li Tirkiye pirsgirêka me hebe em dixwazin bi Enqerê re çareser bikin. Kurdên li Iraqê dixwazin pirsgirêka xwe bi dewleta Iraqê re çareser bikin. Eger li Sûriye pirsgirêk hebe muxatabekî wê Kurd in, muxatabekî dijî Rêveberiya Sûriyê ye. Li Îranê jî Kurd dixwazin pirsgirêka xwe bi Tehranê re çareser bikin. Binêrin divê. Derheqê pêvajiyê de çi dibêje Tuncer Bakirhan? Beriya me bi Rêz Dewlet Bahçelî derket li ser aynî kursiyê xîtabê millet kir, dibêje êdî ji bo gavan pêwîstî bi mijûlkirinê tune ye. Yani divê em kesekî mijûl nekir em gavan bavêjin. Belê em tevlî dibin rast dibêje Rêzdar Dewlet Bahçelî êdî ji bo gavên ku wê bên avêtin pêwîstî bi mijûlkirinê tune ye. Doh Serokkomar jî aynî tişt got baş e. Niha Dewlet Bahçelî Serokkomar radibin vê yekê ji kî re dibêjin? Dipirse Tuncer Bakirhan. Kî tê mijûlkirin, kî mijûl dike? Yani meşgûl dike. Duê manê de. Navnîşan kî ye? Kî wê gavan bavêje? Loma êdî divê ew kesên ku vê pêvajiyê dimeşînin biryardar bin, xwedî qirar bin, destê xwe zû bigirin, wan gavê ku divê ji bo çareseriya vê pirsgirêkê bên avêtin, bila ew bilez bavêjin. Yani ji kî re çi dibêjin? Bakirhan destnîşan kir ku beriya amedekariyên qanûnî biryarên dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê hene divê werin pêkanîn.
Biryarên dadgeha desûra bingehîn hene divê werin pêkanîn. Qeyûmên ku hîn jî dest danîne ser şaredariyên gel, îradeya gel, dikarin bêne rakirin, dikarin bêne betal kirin. Li şûna wan dikare îradeya gel ji nû ve were ser hukm li şaredariyan. Yani vaya negirê de qanûnan e. Îjab nake mirov qanûn derbixe. Dadgeha desûra bingehîn were pêkanîn bes e. Dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê were pêkanîn bes e. Selaheddîn Demirtaş bi hezara însan dikarin werin berdan tenê bi biryara van her du mehkemeyan. Kanûnên nû jî îcab nake yani. Tamam îcab dike lê paşê. Yani ala acele anha vana hey tu pêk bînî jî bes e. Pirsekî pir di cî de ye. Dibe aştî ne dema ku hukuk bi gotinê lê dema ku gotin bi hukukê ve tê girêdan dest pê dike. Eger gav bi hev re bêne avêtin ewlehî çê dibe, eger ewlehî çê bibe rê ve dibe demokrasî tê. Em hemû rehet dibin, em ê hinek nefes bigirin, ji ber vê yekê jî em şev roj li ser rêyan e dixebitin. Dibêje Tuncer Bakiran. Hevanno, em aniha derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Duhme qismekî vê meşê ji were ragihandibû lê îro dîsa meşe ye, mîtîngê ye. Hevanno ez hema nûçê ji were bixwînim li bajarên Amûdê Girkêlegê malbatên dîlgirtiyan xwepêşandan li dar dixin çawa ku hûn dibînin daxwaza serbestberdana zarokê xwe dikin cenazê şehîdê xwe jî dixwazin yani dibêje bes e bes e binêrin meş heqeten mezin bîye meş ez hema dengê meşê vekim ne brindare ne hesire dengevi ne hatime una gotima ma ba alflan dareme na ونداي ام نزعل از نزعل والله كذا بعمل فرتي هيا كاكي وكاكي فرج الوان بكر خداج وانا ان شاء الله كاكي فرج الوان بكر افسامه كتزانه نتنن نساق النمرينه نعلمك خيرش مرتين نشاش مرتين جدا بباشا بابا يقولوا هركس برسوانك سروانك هسيره مدوي بن بردان هسيره مدوي بردان Arawşa me ev hevanno anha jî vegera koma sêyemîn ya Efrîniyan hebû hatibû plankirin Efrînî vegerin cîwarê xwe lê hate talokkirin sebebî em nizanin yani li gorî agahiyên ku ajansa Anhayê parve kiriye di 5 Nîsanê de agahî wergirtibûn ji meclîsa koçberan ya Efrîn û Şehbayê 8 Nîsanê normal 8 Nîsanê sibê ye normal hatibû plankirin sibê 8 Nîsanê koma sêyemîn ya ji dusud malbatan pêktê vegeryebana Efrînê lê li gorî agahiyên ku niha hatine bidestxistin roja çûyîn talok bîye roja çûyîna Efrînê hinek jî dibêjin ne dusud malbat e hezar malbat e dibe ku koma sêyemîn roja pêşemî ye yani nehê Nîsanê jî biçe vegera koçberan ya ewlê yek ji xalên bingehîn yê peymana 29 Çilê ye navbera Qesedê û hikûmeta Demkî ya Şamê de heta niha du kom çûne Efrînê yek nehê Adarê ya din jî 4 Nîsanê çûn di koma yekemîn de 400 malbat di koma duyemîn de jî 200 malbat aniha jî hinek dibêjin 200 malbatên din hinek ve 1000 malbatên din lê pey derpê xuya ye rêvebiye ew ê biçin hevanno aniha Kurdên li derveyê welêt gelo wê karibin welatîbûna Sûriyê werbigirin ez dibêjim qey erê em ji gotinê wan derdixin berdevkekî hikûmeta Demkî ya Şamê got di malbatekî de bav dikare daxwaznameya welatîbûnê
ji bo zarokê xwe yê derve Sûriyê bide. Yani mesela vekaletiye. Eğer zarokekî 18 salî mezintir be, dikare vekalet bide kesekî li ser navê wî mirû dikare serî lê bide. Ev camêr Ezîz El Mihemed anî ziman ku ji malbatê bav dikare daxwaznameyên welatîbûnê yên zarokên xwe yên dervê welêt pêşkêş bike, li kêleka navê wan binivîsîne, li dervê welête divê gere binivîsîne ev li dervê welête ne li vê derê ye da ku navê wan di belgeyên malbatê de werin qeydkirin. El Mihemed işaret pê kir ku di vê demê de îmkan derfet tuneyê ku yek bi yek welatiyên li dervê Sûriyê werin vê derê daxwaznameyê welatîbûnê bidin. Her wiha beyan kir ku wê mekanîzmeyekî were diyar kirin ku hemû kesên li dervê welêt bikaribin werin daxwaznameyên welatîbûnê bigirin yan jî serî lê bidin. Kesên niha li dervê Sûriyê ne dikarin piştre jî serdana komîteyên daîmî bikin li Şamê. Divê dikarin werin Şamê, daxwaznameyên xwe li Şamê pêşkêş bikin. Ji bo belgeyên wan werin temamkirin jî wê demekî were diyar kirin. Eger were xwestin rêveberî dikare dema vê qeydkirinê hinekî dirêjtir jî bike. Niha di derbarê serlêdana bi rêya balyozxaneya yan jî ajansên li dervê welêt de jî tu biryarên fermî heta niha nehatine dayîn. Yani konsolosxaneyên Sûriyê aniha neaktîf in. Dibe em ê daxwazên welatiyan bigirin, em ê bigînin hikûmetê ji bo ku em bikaribin van xeydan bişopînin. Hevanno em derbasî Başûrê Kurdistanê dibin. Li wê derê êriş pevçûn hene. Em nebêjin pevçûneke rûbirû, lê êriş hene. Hin derdor dibêjin İranê. İran wî rojê derket got ne ezim. Hêzên girêdayî İranê ne? Hêzên girêdayî İranê hî ji karê xwe berdana çima xwasta êrişê ser Başûrê Kurdistanê dikin? Ez dibêjim tiliya dewleta Tirk têda ye. Dewleta Tirk aniha li firsendekî digere Başûrê Kurdistanê tek bibe, pergala wî xirab bike, huzûrê xirab bike, însan mecbûr bin koş bibin, koşber bibin. İnsan mecbûr bin mal û milkê xwe bifroşin. Yani bêhuzûrî aniha dewleta Tirkî bêhuzûriyê digere. Kaosê digere li Başûrê Kurdistanê. Veya planekî ye. İdî bi rêya çeteyan dike çawa çeteyên girêdayî İranê hene. Yani hêzên wekaletê yên girêdayî İranê çawa ku hene ê dewleta Tirkî jî hene. Yani ez dibêjim di vê dewrê de tu derdê İranê tune ya xwesa dijminan li xwe zêde bike. Ancak dibe dewleta Tirkî be. Wezareta Pêşmerge dibêje pêşmergeyekî din yê birîndar şehîd bû. Wezareta Pêşmerge beyan kir ku pêşmergeyekî din yê ku di êrişên mûşekî yên İranê de birîndar bû piştî 15 rojan dibin çavdêriya giran ya doktora de şehîd bû. Di daxuyaniya wezaretê de tê gotin îro pêşmergeyê me bi navê Weysî Axir Seyid Şerwanî li Sînorê Soran birîndar bû wê demê piştî 15 rojan li nexweşxaneyên Hewlêrê hate dermankirin ji ber giraniya birîna xwe nekarî li ber xwe bide mixabin jiyana xwe ji dest da. Em sersaxiyê ji malbatên serbilind ê şehîdan re dixwazin dibêje Wezareta Pêşmerge. Mesûd Barzanî jî li ser eynî mijarê xwe îfade dike. Em hema cih bidin gotinê wî jî Mesûd Barzanî êrişa li ser Hewlêrê wekî lûtkeya tewanbarî û zilmeke mezin pênasê kir. Welatiyên bêgunehên Kurdistanê bi vîya we û bê tu hincetekî dibin armanca êrişan, dibêje Mesûd Barzanî. Şehîdbûna wan her du welatiyên me ê bêguneh. Dilê me hemiyan bi êş û xeman dagirt. Hûn zanin di êrişa îro de du welatiyên me ên sivîl şehîd bûn. Ez sersaxiyê dixwazim dibêje ji malbat û xizmên her du şehîdan re. Xwedayê mezin wan bi hişta xwe şa bike şehîdkirina welatiyên sivîl ên Herêma Kurdistanê tu serbilindiyekî bi xwe re nayîne ji bo tu kesekî. İradeya gelê Kurdistanê ji hemû êrişkaran, dronan bihêztir e. Tu carî îradeya milletê Kurd naşkê dibêje Rêzdar Mesûd Barzanî. Gelê Kurdistanê pişta xwe bi Xwedê paşê jî bi rewatiya doza xwe vegirêdaye.
Rawatiya doza xwe evan ez viyetim dibêjim anha silaha herî mezin a di destê milletê Kurd de mafdarbûna wan e. Yani heqlîn e. Yani mafdar in. Ji vê silahê mezintir silah tune di dünyayê de. Tu mafdar ya. Yani vê derê ew ji behsa rewabûna doza milletê Kurd dike. Ew e dibêje em pişta xwe didin rewabûna doza xwe. Doza me heq e, doza me meşrû ye. Serokê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Donald Trump bang li Îranê kir, got eger peymanekê çê nebe îşev şeva dawiyê wê şaristaniyekê hilweşe. Behsa rejîma Îranê dike. Weke şaristanî pê nas dike, yani divê ew ê temamî hilweşe. Gef û tehdîtên Serokê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Donald Trump li dijî Îranê dewam dikin. Trump li ser hesabê xwe medya dijîtal tiştekî parve kir, çi dibêje têde îşev wê şaristaniyekê bi tevahî hilweşe. Wê tu carî êdî venegere. Ez naxwazim ev yek rû bide. Lê bi îtîmalekî mezin wê rû bide, ew ê di pratikê de pêk were. Lê niha eger guhertinekê temam a bêkê masî ya rejîmê pêk were, hişmendiyekê cuda, baqiltir, kêmtir, yani hinekî kêmtir radîkal eger serdest be, dibe ku tiştekî şoreşkerî û gelekî baş rû bide. Kî dizane? Dibe ku em êrişê xwe bidin seknandin. Kî dizane? Em ê îşev bibînin. Ev yek ji keliyên herî girîng yê di dîroka dirêj alos a cîhanê de ye. Yani îşev heta sibê dibe wexta herî girîng ya di dîroka dirêj a cîhanê de ye. Mirovahiyê heta niha tiştekî wisa dibe zû daye nediye. Îdî kîjan çek û silahê bikartîne? Hin îddia hene Donald Trump wê çekên atomî bikarbîne. 47 salên zordestiyê, gendeliyê, mirinê êdî wê bi dawî bibin li Îranê dibêje Trump. Cîgirê Serokê Amerîkayê J.D. Vance jî îddia kir ku Dewletên Yekbûyî Amerîkayê di astekî mezin de gihîştiye armancên xwe yên eskerî yên li Îranê. Vance got di saetên pêşiya me de gelek müzakere çêdibin. Anha Pakistan naberê de ye, dibêjin Tirkiye di naberê de ye û Misir di naberê de ye. Lava, rîca, tekîlîn dîplomatîk gelek kûrin anha. Ji bo çi? Ji bo ku pîlana êrişê ya Amerîkayê îşev nekeve pratikê. Êrişa Amerîkayê de bombeyên pir giran hene. Binêrin rayedarê wan ew ê Vance çi dibêje? Vance dibêje di destê me de amûr yani çek û silahên ku me heta niha biryara bikaranîna wan nedaye hene. Di destê me de ew qa silah hene, me hê biryar nedaye em wana bikarbînin. Îşev dibe ku em bikarbînin. Rojnamevanan jê pirsîn ji Donald Trump, gotin tu yê silahên atomî bikarbînî? Got na, bawer nakim. Yani henekê xwe bi mirovahiyê dike. Ecêb. Niha em jî bi hevan binêrin ka di saetên pêş me de eger Donald Trump çek û silahên giran bikarbîne, zirarekî pir ciddî dide sivîlan. Yani çekên atomî eger bikarbîne li hember Îranê, ne tenê esker, sivîl jî dibin hedef. Hûn zanin hevanno du cûreyên çekî atomî hene. Yek tenê eskeran dike hedef, yek jî eskeran bike hedef jî sivîl zirar dibînin. Yek jî bi temamî tu êrişê ser herêmê dikî, sivîl jî navendin eskerî jî tev zirarê dibînin. Di her du aliyan de jî wextê behsa sivîlan were kirin, kes napirse. Yani vaya Kurd e, vaya Îranî, Pers e. Yani ji xwe fikra me hûn zanin. Yani êdî vê derê de fikir bikirî tiştekî naye. Ne esker, ne sivîl. Divê tu însanekî nemre. Rejîm divê biguherin, rast e. Mantalîte divê biguhere.
rast e lê îcab nake însan bimirin ji bo guherînê. Wê çawa be hevan nû îşev yani hûn bawer dikin Amerîka Donald Trump bikeve şaştiyekî ku çekên giran bikarbîne ku bikaribe zirar bide sivîlan. Zirara ku çêbibe tenê hejmara miriyan nine. Mesela çeka atomî eger bavê ji herêmê ev dikare di nava 5 salên pêşme de rê li ber kanserê ve bike. İnsan seqet têne dünyayê. Av ji erî dibe. Zevî zirar dibînin. Her êdî yani tut tiştekî nagêje. Dar û ber û meyve û ava vexwarinê ji hele wê rojê wextê ku balê xe dibe ser welatê kendavê jî Ereb jî li ber diçin. Heta Bakurê Kurdistanê jî dikare were. Ma İran ku dirê? Yani Urmiye yani biyatî mirov dikare biçe geverê yani. Ne dûr e yani. Wan, bajarê me Wanê İranê ve yani. Rojhilatê Kurdistanê ve ye. Niha girava Xarkê ya ku navenda sereke ya hinartira petrola xam ya İranê ye, îro ji aliyê balafirên şeriyên Amerîka û İsraîlê ve hate bombebarankirin hevan. Washingtonê îdia kir ku di êrişê de ne tesîsên petrolê lê xalên eskerî yên li giravê hatine hedefgirtin û hatine lêdan. İranê beyan kir ku herî kêm du pire binesaziya rêya Hesînî, rêyeke sereke hatine bombebarankirin li İranê. Ev êriş di çarçoveyê planeke êrişên esmanî yên Amerîka İsraîlê yên ser binesaziyan da hatine kirin. Amerîkayê gotibû ez ê binesaziya İsraîlê yani jêrxane dibêjin. Jêrxaneya Soranî Rûsyayê dibêjin. Jêrxaneya İranê em ê temamî têk bibin. Li gorî medyaya fermî ya İranê li nizîkê bajarê Qumê pireyekî li bajarê Kaşanê ê li naverasta welêt pireyekî din a rêya Hesînî hatiye bombebarankirin. Yek ji berpirsên İranê Ekber Salihî ji ajansa İrna re ragihand ku di êrişa li Keşanê de 2 kes mirine. 3 kes birîndar bûne. Rêyeke sereke ya bilez ya li Bakurê İranê ku bajarê Tewrêzê yani Tibriz bi Tehranê vegirê dide hate girtin. Ev rê piştî bombebarana ciyekî di navbera Tewrêz û Tehranê de li çûna hatine hate girtin. Kanaleke Telegramê ya bi ser supayê pastaran balkişan ser wê yekê ku êrişê pireyekê derbasbûnê kiriye armanc. Wekî din ku derê li bajarê Kerecê jî nizîkî Tehranê rêya Hesînî hedef hatiye girtin. Yani Donald Trump pir vekirî dibêje. Eger İran heta vê sibê yani heta vê serê sibê çarşemê serê sibê eger peymanê mor neke bi me ra li hev nê em ê her tiştî bikarbînin li hember wan. Yani em ê temamê petrola li İranê bixin bin kontrola xwe, em ê Hormuzê jî bixin bin kontrola xwe. İran dibe wê pir zirar bike, rejim jî wê temamî hilweşe. Veya iddiayên Donald Trump'ın. Ka hevan we çi mesaj nivîsandiye? Batman dibêje gunê min bi İranê naye. Ya gunê te bi İranê naye milletê sivîl dimire ya. Milletê sivîl fiq nake yani İranî be, Faris be, Kurd be. Rejim dikaribû bi şiklekî din jî bahata têk birin. Ez zîro ketim ajansan li Rojavayê Kurdistanê ajansa Anha beyanat Erebî bûn. Min nikaribû jê fayde bibînim. Ez dikem ajansê me beyanat bi Tirkî ne. Ya çi qas ecêb e ha. Her ku diçe dora me teng dibe ha. Em însanê Kurdî axêv dora me her ku diçe teng dibe, hejmara me kêm dibe. Ji kerema xwe re em hinekî aktif bin. Li ser medya sosyal em aktif bin. Piştgirî bidin me bibin abone. Heval û hogirên me ê rojnameger ku dixwazin vî karî bikin bila hejmara wan zêde be. Teşwîq bikin. Yani ez hinek razî me mala we ava rojên destpêkê wextê ku me dest bi vî kanalê kir me çi got me got hêz û quwetê bidin me bila bibe nûmuneyekê baş bibe îbret yan jî
بلا خلق نبیجه kanalên Kurdî nayne şopandin eleqa millet ji bo kanalên Kurdî tunene lewma em mecbûrin Tirkî çêbikin. Ev mantık bila bişke. Hêz û quwetekî wisa bidin Kurdî ku vanê me, hevalên me ê ku mecbûrin Tirkî çêbikin ya jî xwe mecbûr dibînin Tirkî çêbikin. Bila vegerin ser Kurdî, bila bibêjin a milletê me ji Kurdî zêdetir hez dike. Milletê me berê xwe dide Kurdî, ka em ê dev ji Tirkî berdin, em jî biçin ser Kurdî. Bila bibe numune. Hûn zanin çiqas ajansên me hene, ajansê me tev Tirkî weşanê dikin li ser medya civakî. Ajansekî Kurdî nabînî. Ê nûve dibin ha, nûve bûne. Hûn dibînin bi sedan rewşenbîrên me ê ku heta niha ji xwe re Kurdî diaxivîn, ana rabûne ji xwe re Tirkî, pilla wane ji xwe re Tirkî tişta dibêjin. Her tiştê ku binêrin hevan rewşenbîrê me jî ji kerema xwe re guhdar kin çi dibêjin. Her tiştê ku hûn Tirkî dibêjin, xizmetê ji camiya Tirkî re dike. Kurd ji we fayda nabîne. Binêrin, mesela hûn diçin behsa serhîvê û binhîvê dikin, ne? Hûn bi Tirkî bibêjin vê yekê. Milletê Kurd ji we fayda nabîne. Hûn diçin dersa fezayê didin însanên Tirkî axêf. Ya bi Tirkî ji xwe bi tonan belgefîlm hene, dokümanter hene, bi tonan pirtûk hene. Serhîvê, binê hîvê, hundirê hîvê hemî hatine lêkolînkirin bi Tirkî. Pêdiviya Tirkî axêfa bi we tunê hûn ilîm bi Tirkî bidin van însanan. Pêdiviya milletê me heye van tiştana bi Kurdî bibîse. Heyfe, guneh ya. Hakikaten guneh ya. Nabe. Ya bifikrin hûn tiştekî di derbarê çi de yani zaniyariya kompîterê mesela. Tiştekî di derbarê kompîterê de çima radibî bi Tirkî dibêjî? Dewleta Îranê didî naskirin. Ew kesê ku Tirkî daxifin jê fayda dibîne. İnsanên ku tenê Kurdî dizanin di jiyana xwe de, tu zirnik qîmetê nadî wan. Çünkü tu bi zimanê wan xîtabê wan nakî. Ew jî qîmetê nade te. Eger tu Tirkî xîtabê van însanê bikî, ev însan jî qîmetê nadin te. Hinekî hurmetkar bin ya. Hakikaten hurmetkar bin. Hevalê me yê nivîskar û rojnameger û rewşenbîr û ji milletê Kurd re hurmetkar bin. Zehmetî bibînin hindik, zimanê vî milletî fêr bin. Bi zimanê vî milletî ji vî milletî re xizmetê bikin. Na ya li rojava jî dî dest pêkirinê her tişt bî erebî. Ew qeyd meydên ji bo hemaletîbûnê va ekîba Şamê hatiye wê derê her tişt bi erebî çêbûye. Êdî jiyan bî erebî. Erebî nizanibî, tercüman bi xwe re dibî. Temam, bîye mîna bîroyên Tirkî. Yani divê em vê edetê berdin ya. Hakikaten berdin. Mirov değişin. Hûn ê bêjin çima basa êşa xwe dikî? Temam basa êşa xwe dikim yani. Mecbûr basa êşa xwe dikim. Basa serhîvê bikim. Mesela ew ana tişta hûn dibînin hevanna. Ev cîhaza ku çû ser hîvê, çû pişt hîvê de vegeriya hat, aynen wisa digere. Elon Musk par vekiriye. Hûn ji hev derdikin çawa ye? Ev dîmenê hûn dibînin? Ew heye. Artemis ji cîhaza Artemis 2 li hîvê temaşe dikî. Ez mezin bikim gelo. Li hîvê temaşe dikî, îja pişt hîvê de dünya xuya dike. Çawa piçûk li ser wî dünyayê em hevû dikujin, me hevû di rezîl û risva kiriye. Binêrin. Ev li pişt hîvê ye, dîmenê nû hatine. Ji cîhaza Artemis 2 em ana hêvê dibînin. Di pişt hêvê re jî eger bikaribin bidim sêkirandin, em dünyayê dibînin. Ha, dünya derket. Binêrin. Ew tişta ku hûn dibînin pişte ew dünya ye. Çawa piçûk ye de? Ev dünya ye valla. Ha. Ve dünya dît li ku derê ye. Hûn anha li ser vê derê ne.
Binêrin. Ez vê mezinkim. Evet. Yani di derbarê gefên Donald Trump de hevand û hem hûn li hêvê temaşe bikin hem jî ez behsa gefên Donald Trump bikim. İran dibêje em nayên xapandin. Yani em hemû danûstandinan red dikin. Çi ji desta tê bila bike. Ne mesele ye. İran jî bersivekî wisa de ye. Êka em binêrin wê çi abe. Ez xatir ji we dixwazim min li peyamê we nêrî û tiştê xweş dinivîsînin. Ji kerema xwe re hêjmara aboneyan zêde bikin. Pêdiviya me heye. Ez ji we re dibêjim pêdiviya me heye ev kanala me mezin bibe. Rica min ji we ev e hem bibin abone hem bibin endam û ji bo ku ji bo hevalê me bibe numûne yani. Ew e. Xatirê we silav rêz hevanda.